Yek awa riya me ye, riya me ye Ewropa. Ser vê bangewaziyê dîroke em tanixê demekê dîrokî bûn. Tevgera Azad îro nûner. Her kesek bila baş bizanibe, her kesek aqlê xwe komkî serê xwe, Kurd mecbûrî ew çek ra kiribûn, îro ke aşitiyekê bawer kirîne ku îro ew çek îmha kirin. Şehîdê xwe ditewînin, em dibêjin Xweda rehma xwe lê bike, Xwedê sebrê bide. جایی که خیریت. Ev gelek geleke bi rûmet e. Aşitiyê bawer kiriye, serokê xwe bawer kiriye, tevgera xwe bawer kiriye. û siyaseta xwe jî bawer kiriye. Em jî lê bawer in. Ew milete pêngavê herî tawî jî pişt vê tevgerê ye, pişt vê îradê ye. Em bawer dikin ew geleyê ser bikeve. İnşallah Xweda tu êştî nede. Em tu idî weke şehadetek çi mizgînî weke xeberê disa ku çi malbatên me neyê çi kes êdî vê rê da ji bo vê tiştê bila dilopek çi xwîna kesekê neyê terêtin. Yê çi gelan bin, ne Kurd bin ne Türk bin. Em bêjin inşallah ku em pêngavaka serokatî civaka demokratîk hewêti ya aşitiyê ser bikeve. Ji bo miletê me ser xêrê bîtin. İnşallah ku ji bo ku hem Rojhilata Navîn bû bütün civak û gelê bindest re ser xêrê bîtin. Em dîsa jî dibêjin serê gelê me sabît, serê malbata ya me bi rûmet sabîtin. Em.